Anî ji beriya 9 û 10 sala weke îro qedexa ketî li ser Cizîra Bûta ser zarokên me sê heyva me nekarî em derkevin sada zarokên me hatin qetilkirin hatin şehîdkirin weke dayîk weke saziya malbatên şehîda em jî li pî şûpa wan e em jî li pî dûza wan e heta damlekê xwîn laşê me de heye em xewn û xiyalê we heta em bînî cih em ê ser linga bine û niho jî em mafê axaftinê didî hevserokê xwe Filîs yê nixwendin bikin. Ji rêya giştî û çapemeniya hêja îro destpêka qedexeya li ser navçeya Cizîrê ye. Ji aliyê welatiya Şirnexê vê di 14 Kanûnê 2015 de qedexeya li ser Cizîrê hate îlankirin. Vê qedexeyê bi xwe re ji bo gelê Cizîrê, gelê Kurd û gelên Tirkiyê bandoreke pir dijwar anî. Lewre pêvajoya çareserî û diyalogê ji holê hate rakirin. Êdî şer û pevçûn li herêma hate belav kirin. Pêvajoya çareserî û diyaloga çiqas li Kurdistan û Tirkiyeyê bandoreke erenî avakirî bije. Bi van qedexeyan talankerî, werankarî, hilweşandina bajaran, kuştin, girtin û koçberî bandoreke xirab û travmatîk li ser civakê ava kir. Îro li Tirkiye û Kurdistanê pêvajoyeke aştî û civaka demokratîk tê meşandin. Hewceye ji kêmasî, nebesî û şer û pevçûnên dema borî ders bên girtin. Dewlet û civakên Tirkiyê ji bo avakirina aştî û civaka demokratîk kar û xebatên xurt bikin. Ji bo pêşxistina aştiyê divê azadiyê fîîlî ya Birêz Abdullah Öcalan pêk bîne. Lewre ev roj weke rojeke reş qete navê dîrokê mirovahiyê em bi rêzdarî cangoriyên pêvajoyê qedexeyê li ser bajaran bi bîr tînîn. Em ê têkoşîna û xebata xwe ya aştî û civaka demokratîk ji her demê behter xurt bikin. Spas. Şehîd namirin, şehîd namirin.